Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rebbê alemê qanûn û nîzama ne yasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Maîde ayet 104. Dîsa Allah Teala behsa van kafira dike dibê we îza qîle lehum wexta ku ji ware tê gotin tealew werin îla ma bi bal wê kîtaba ku enzelallahu werin bi bal wê kîtaba ku Allah Teala şiyandiya we îler resûlî û werne bar resûlê wî ve yanî werin Allah û resûlê wî bikine hakim, hekem. Qanûna Allah Teala û sunneta Pêxemberê aleyhîsselatu weselam ji xwe re bikine hakim, anayasa. Qalû dibêjin Hesbûna dibê besî me ya. Ma ew tiştê ku wecedna aleyhî abaena. Ew dînê ku me bav û kalê xwe me li serê dîtî ew besî me ya. Yanî em nayên bal kitaba Allah Teala va û em nayêne bal Resûlê wî va. Bê me bav û kalê xwe li ser çi şopê, li ser çi bîr û baweriyê û dînî dîtibê, em li pey şopa bav û kalê xwe. Cewaba wan ev a. Heyra werin di ser dînê Allah Teala, werin xwe bi qanûn û kîtaba Allah Teala û Resûlê wî bigirin dibê na. Dibê besî me ye. Tişta ku me bav û kalê xwe li ser dîtî besî me ye. Mesela nîşaneke kafira ev a. Êdî Allah Teala cewab da, dibê ewelew kana abauhum la ya'lemune şey'en Ma qey ku bavê wa ti tiştî nizanibê û wela yehtedûn û hîdayet nebin na li ser riya rast jî bin ma wê li pey bavê xwe çin. Ev ne ti mesele ye. Ya kitaba Allah Teala dînê Allah Teala bê çi ya me li pey wê çin. Eleqa me ji bavê me û kalê me û filanê me tune ya. Ku bav û kalê me nezan bin, a na li ser riya hîdayetê bin, na li ser riya Allah Teala bin, em li pey bavê xwe û kalê xwe, filanê xwe, urf û adetê xwe naçin. Niha jî hinek cahilên nezan derdikevin. Ya divê divê eslê Kurda Êzîdî bûn, bav û kalê we nizam çi bûn? Wan li ser dînê bav û kala. Ev ne ti tişta. Bav û kalê me çi jî binan pey na bav û kalê me elhamdulillah Misliman ev 1400 sala Kurd Misliman in. Ev 1400 sala Kurd Misliman in. Welew bila beriya İslamê bila bav û kalê me welew ne Misliman jî bin eleqa me ji dînê bav û kala tune ye. Allah Teala dibê dînê min İslam, kitaba min Quran, pêxemberê min Muhammed aleyhissalatu vesselam mecbûr in pey wî herin. Çenabê gon pey dînê bav û kala herin. Dev ji bav û kala berda şexsekî ku ev sed salê wî di kafirtiyê de derbas kiribê ew bi xwe kafir bê niha Musliman bibê ha vê deqê û şûnda Musliman bû. Em nabê vegere li wî sed salê xwe yê ku te tê de derbas kir. Dev ji bavê wî berda em nabê çenabê ku bê ez ê li xwe vegerim. Beriya niha ez kafir bim ez ê dîsa li dînê xwe yê kafirtiyê vegerim. Çênabe. Watê ku em ji wan re dibê werin bal tiştê ku Allah Teala û Resûlê wî şandiye werin. Dibê na wala tişta ku me bavê xwe li serê dîtî besî me ye. Îdî Allah Teala dibê bavê wan nezan in û na li ser hîdayetê ne, dalaletê de ne, rêşaşîtiyê de ne jî ma hûn ê li pey wan çin. Got bav û kalê min got ne Misliman min li pey wan naçim. Got bav û kalê min ne li ser dînê heq bin, dînê Îslamê bin. Ez wî bav û wî bav û kalî ez nas nakim, li pey wan naçim. Bav û kal çi ye? Ma bav û kala ez xuliqandime yan Allah Teala ez xuliqandime? Gava ez bimirim ez ê elime bir destê Allah Teala yan ez ê elime bir destê bav û kala? Cennet û cehennem destê Allah Teala de yan destê bav û kala de ye? Yan tê dînê bav û kalê xwe çê yan tê li pey serokê xwe û partiya xwe û dewleta xwe çê. Evane hemû pûç in. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîna Aleykum enfusekum Win guhdarê nefsa xwe bin. Yanî hûn bi xwe teqwayî Allah Teala bikin, îmanê bênin, emelê salih bikin, kîtaba Allah Teala û dînê wî, pêxemberê wî bişopênin. Piştî ku we nefsa xwe we ji kufrê û şirkê we muhafaza kir, we emelê salih we kir, we îman anî, la yezurrukum men zelle îza ihtedeytum. Ê ku ji rê derketiya ti zerarekê nikare bide we piştî ku hûn di hîdayetê de bin. Yanî piştî ku tî li hîdayetê be tî di ser riya rast bê. Ê ku dalaletê de ye, di rêşaşîtiyê de ye, di kafirtiyê de ye zerarekê nade we. Yanî piştî ku tî rast bê te emrê îslamê, qanûna îslamê tiştê ku Allah Teala û Resûlê wî gotî piştî ku te anî cih Êdî kî ji rê derkeve, kî dalaletê be, kî kafirtiyê de be, ew zerarê nadê we. Îlallahi merci'ukum cemî'en Vegera we hemû bi bal Allah Teala ve ya. Hûn hemû hûn ê vegerine bal Allah Teala ve. Hûn navegerine bal bav û kalê xwe ve. Bav û kalê we hesabê bi we re nabîne. Wê Allah Teala hesabê bi we re bîne. Feyunebbiukum Allah Teala wê ji we re bêje, Bîma kuntum te'melûn Tişta ku we kirî Bê we çi kirî wê Allah Teala ji we re bêjê yanî wê cezayê emelê we wê bidê we. Fêm bû? Vêga ev ayet zafê şexsa vê ayetê ne di cihê wê de dişixulînin, seresere mane dikin. Emrê marûf nake, nehiya munker nake, serê xwe ji kesî nayêşênê, eleqa xwe ji kesî nayênê, kî heramiya bike wan hişyar nake, kuram dibê ma çima te emrê marûf nehiya munker nake? Ê ne dibê Xwedê Teala gotiye tu guhdarê xwe be te neçî de kî xirabiyê bike zirarê nadê te. Heyra manayê me de dibê îzah tedeytum. Dibê wextê ku hûn e di hîdayetê de bin, yanî hûn e li ser ya rast bin feydê nadê we. Ê yek ji riya rast çi ye? Ku te emrê marûf bikê ne ya munker bikê. Ê hîdayet çi dixwazê? Dibê teblîxê bike. Hîdayet çi dixwazê? Dibê cîhadê bike. Hîdayet çi dixwazê? Dibê emrê marûf ne ya munker bike. Hîdayet çi dixwazê? Dibê ji kafira aciz be. Dibê kafira neke serokê xwe. Gava tu welew tu eraqê nevexwê, welew tu bi qumarê nelîzê, welew tu faîzê nekê, tu zinayê nekê jî lê ê ku va tişta, va pîsîtiya dikin û tu bi wan re hevaltiyê bikê û tu serê xwe ji wan neyêşênê û tu men'a wan ji vê xirabiyê nekê û tu emrê wan marûf û nekê, eva hingî tu jî şirîkê gunehê wan î. Tu dev ji cîhadê berdê, tu teblîxê nekê. Dê zirara wan kesa wê zirarê bide te jî. Erê. Pêmû gelî temaşevanan. Ashabiyek çûbû karwanê ticaretê êdî dirê de Dimrê. Berî got bimrê, du heb hevalê wî li wê dirêne malê xwe teslîmî wa dike. Dibê vî malê min hûn ê bigihêne zarwê min. Li ser wê ye. Êdî mal têne teslîmî zarwê wî dikin, dimêzên û got hinek tiştek jê xuya nake. Mal hemû teslîmî wane kirine, firaxek jê xuya nake. Êdî li ser vê yekê ev ayet nazil dibe. Dibe ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîna şehadetu beynîkum şehdebûna di nava we de îza hazara ehedekumul mewtu wextê ku mirin bi ser yekî ji we de hat yanî ku hûn zanin hûn ê bimirin hînel wesiyetî. Di zemanê wesiyetê de isnanî, du kesê zewa edlin minkum, du heb zilamê xweyî adalet ji we bila bibine şahid. Yanî du hebê misliman bila bibine şahidê we. Wextê ku misliman nebin ew axeranî min xeyrîkum, du we dinê ku ne ji we yanî dînê we Ne ji ser dînê we jî binê. Kes tune misliman nîna, ê na xwe dehebê ne misliman jî bi te re bin wa bike şahid. Kengî în entum zarabtum fîl arzî eger hûn di erdê de rêwengî bin yanî hûn musafir bin û fe asabetkum musîbetul mewtî û musîbeta mirinê bi ser we de hat tehbîsûnehuma hûn ê va her du şexsa hûn ê bidine sekinandin. Min ba'di selatî piştî limêjê û feyuqsîmanî wê sûnd bixwin billahî în irtabtum heger hûn di wa şahida de şek û şibha we hebe hûn dibê wela belkî vira dikin êna xwe wa bidine sûndan la neşterî bî semenen bila bê em sûnd dixwin Em qesem dikin ku bi vê sonda xwe em ti îwedekî naxwazin. Yanî derdê me ne menfîeta dinyayê ye. Welew kane za qurba. Welew di eleyhiya qirbayê wa de jî bê. Wela nektumu şehadetallahî şehdebûna ji bo Allah Teala em naveşêrin. Înna îzen lemînel asimîn wextê ku em veşêrin em bi vira sond bixwin em e gunehkar in. Bila wilo sondekê bixwin. Yanî heke şek û şibha we di wa de hebe wa bidine sondan. Fe in usîra eger em pê hesiyan em bi ser vebûn ala ennehuma isteheqa ismen ku ev her du şahid musteheqê gunehan e yanî xayintîkek virek li dora wa heye fe axeranî bila du we dinê Yequmanî meqamehuma têkevine şûna wana da, mînellezîne isteheqe aleyhim ji wayê ku wesiyet li wan heq bûye yanî warisê wan. El ewleyanî ku bêhtir layîqê wî mirî ne yanî nêzîkê wî ne. Bila du we din feyuqsîman îdî de hebe ji eqrebayê viyê mirî ê ku mîras ji wan re dimênê. Bila sond bixwin feyuqsîmanî billahî Bila bêjin le şehadetuna ehequ min şehadetîma. Bila bê şehdebûna me ji ya va her du kesa heqtir e. Yanî bila sond bixwin ku ev însan darawa dikin. Û we ma etedeyna û em ji hed derbas nakin. A bila wilo sond bixwin. Înna, eger ku em ji hed derbas bikin, înna îzen lemîne zalimîn, muheqeq wî çaxî em ji zaliman in. Ha zalîka ev tişta henê, ev hukmê ku Allah Teala daye, edne en ye'tû bişşehadetî ala wecîha, ev daha nêzîktir e ku şehdebûna xwe di cihê wê de bênin, ew yexafû yan bitirsin en turedda eymanun, Bitirsin ku ew sondê wan wene redkirin ba'de eymanihim, piştî wê sondê re êdî sonda wan newê qebûlkirin. Ev ji bo wilo zaf tiştekî daha nêzîktir e. Wetequllaha û teqwayîya Allah Teala bikin. Wesme'û û guhê xwe bidin emr û fermanê ku Allah Teala ji we re dibêje, Wallahu la yehdil qewmel fasiqîn, Allah Teala qewmê fasiq hîdayet nake. Ê ku ji taetê Allah Teala ji teslîmiyeta Allah Teala derkevin Allah Teala jî wa hîdayet nake. Êdî mesela vê ku qewimî ya, divê ku em herin tefsîra li berferehî mêzênin, yekî eshabî dirê de ya, çiwe karwanê tîcaretê wî dî dirê de mirin bi ser de tê, dimirê, beriya ku bimirê malê xwe wesiyet teslîmî deheb hevalê xwe dike û hevalê wî jî ne misilman in. Piştî ku têne Medînê teslîmî xwe yê wa dikin lê hinek tişt ji xwe re jê veşartina. Wî dî xwe yê wa jî xwe yê viyê mirî jî sond dixwin dibê wela Em şibha virêj vana dikin û îdî payne derdikeve ku rast e firaxek jê dizîne derxistine û îdî teslîm dikin. Li ser vênakê divê ku îdî em herin li siyerê û li tefsîrê sebebê nizûla wê em mêzênin ku îdî xweşik deqene mesele werê fêmê gelê temaşevanan. Em ê li vê dê dersa xwe ya Quranê înşallah me bidine sekinandin kayda me hinekî navberekê bidinê de gelê temaşevan me di xêr û xweşî de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.